Sîpan gelekî zehmet kişand di xwendina xwe de. 13 ezmûn derbas kirin ji eslê 14 ya. Ez gelek gêj bûm. Min jî gotê kak Sîpan heke tu ne rastî bi rastî min got desta wê te min got derokî dê veke. Min termê Sîpan nedît. Min hewl da ez lê binerim. Lê belê doktor nexwest ez bibînim. Ji ber ku serê 90% ji laşê wî birîndar bûbû. مەرگی فڕۆکەوانێکی کورد، شەممە کاتژمێر 10. دووبارەکردنەوەی، یەکشەممە کاتژمێر 12:45 بە کاتی هەولێر.